فکری ریبر آپو فکر مروواهی گشتیه و جبوی مروواهی بگشتیه گرک دکه مروواهی لریبر آپو خودی درکوه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو ارکک اخلاقیه یا مروواهی بگشتیه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو تمام کردن آزادی مروواهی بگشتیه Jinavên Danuçan a radyoya denge gelden baş îro 20 Mejdarê 2023 duşem li Brükselê saat 8 li Amedê de godarên hejamên nûçeyên serîsivê pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apoyê. Pêlêgodarên hejam bi nûçeyeke xemgîn dest pê dikin li Bakurê Kurdistanê ji ber lehî rabû du kesan jiyana xwe ji desta birîndar jî gelek hene. Sê rojin li Kurdistanê beş dibarê sir û seqem û bager heye. Li Kurdistanê li bajarên Semsûr, Elîh, Çewlêk, Amed, Erzingan, Colemêrg, Riha, Şirnex, Dêrsim, Agirî, Erdexan, Bedlîs, Erzurum, Qers, Meletî, Mûş, Sêrtê, Şiyarî hate kirin ku dê berf û baran bibare û bager rabe. Li Elîhê du di saatên şevê dê barenek şit varî gelek cadde, kolan û nexweşxane dibin avê deman. Li taxay Seyitler, Lalîxan Güler a 54 salî li ber lehiyê ket. Dîsa du zarokên 3 û 5 salî li ber lehiyê çûn malbat û kesên Devruberê li zarokan digere. Ji ber barana şit li Amedê jî lehî rabû li navçeya Henê û Behçet Avcı yê 55 salî ku Belavan boyaq dike li taxa merkezê li ber avê çû. Cenazeyê Behçet Avcı ji cihê bûyerê 300 metre hate dîtin. Li navçeya Amed Ferqînê jî ji ber barana şit ava ji çemê Xiyaz Bega û çemê Delê hatin li nava gundê Ferah gihîştin hev û lehî rabû. Xisarek mezin giha ka û Arden gel gelek lodên kayê Alev û Amûrên li nav gund te berxwe. Li gundê Alîgorê ya girê Riha Pürsûsê jî kê û kuçe dibin avê de man û bûn gola avê. Ji ber barana şit û lehiyê li Qoserê jî jiyan tevizî li navçeya Artuklu jî lehiyê daxaniyan latên ji çiya werbûn rêgirtin dar li ber lehiyê ketin trafoyên Aîdê Dedaşê ji ber bagerê ketin xwarê. Li van deveran naberdan dibistana. Ji ber barana zêde û metirsiya lehiyê li Başûrê Kurdistanê jî dibistan nîne. Berdeka hikûmeta Başûrê Kurdistanê daxuyanek da û hagot em pêş dibînin baranek şit dibare ji ber wê me li sazî û dezgehên parêzgehan tevlî biryara Betlanê da. Daxwaza ji welatiyan dikin li gorî tedbîr û bangan şiyar tev bigerin ji robar û cihên av lê bilind dibin dûr bikevin. Ne mecbûr be riyên çûn û hatinê bikarneynin. Ji bo rewşek metirsî da çêne tîmên parastinê amade ne. Hate zanîn tevî bangê jî li Hewlêrê li taxa teyra wê ji ber barana şît lehî rabû zirarên maddî giha dikan daran. Li gelek taxan jî av kombûne ji bo hatin û çûnê astengî jî gere çê dike. Li Şengalê jî ji ber behoza tozê çav çava nabîne. Duhdanê êvarî toz rabû Şengal di nava tozê de maye. Konferansa modernîteya demokratîk ve hevgirtina internasyonal were mezinkirin. Konferans jali Akademiya Modernîteya Demokratîk ve bi duruşmaya hunera azadiyê rêxistin bûn û stratejiyên berxwedana kolektif di navbera 17 û 19 Mijdarê de li Swîsre bajarê Baselê di navên da civaka Kurta Demokratîk a Baselê hate pêkanîn. Di konferansê de nûnerên gelên berxwederiyên li Awropa, Afrika, Amerîka Latîn û Asya tevlî bûn. Daxaftinên hatin kirin de bandora pergala kapitalîst û bavik salariya li ser jin û ciwanan
derketin peş û gotin divêjin û ciwan davakirina cîhana nû de û di mezînkirina têkoşîna internasyonal de zêdetir bi rola xwe rabin. Di çarçoveya nirxandinan de peyama bi dîmen ku ji rojava hatibû hate guhdarî kirin. Di peyama rojava de hat gotin ku şoreşa rojava şoreşa gelane û ji bo parastina şoreşê pêwîstî bi hevgirtina internasyonal heye. Piştî nîqaşên sê rojan weke encam ji bo çareseriya pirsgirêkan balkişanên sergirîngiya paradigmaya konfederalizma demokratîk, modernîteya demokratîk û neteweya demokratîk a rêber APO. Konferans bi banga mezînkirina hevgirtina internasyonal û qadên hevpar yên berxwedanê bidawî bû. Li Girazê de mizrandina PKK hat pîrozkirin li bajarê Girazê Awisturyayê 45 salvegera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bi şahiyekê hat pîrozkirin. Kurdistan û dostên wan tevlî şahiyê bûn. Qada şahiyê bi wêneyên rêbera Po şehîdan alê PKK û kêcekê hate xemlandin. Di şahiyê de sürû da ey raqîb hat xwendin û ji bo giyanê şehîdan rêz hat girtin. Di şahiyê de Koma Dem, Hunermend Meral Alkan û Seyda Perinçek derketin li ser dike stran gotin. Girseya ku tevlî şahiyê bûn heta derengiyê şevê li ber stranan govend geredan. Li Bakur û Rûşatê Sûriyê bi boneyê 25 mijdarê gerek panel û semîner hatine daxistin. Kongrê Star navçeya Qamişlo Çilaxa semînerek li darxiz bi dihan endamên meclî saziyên sivîl û xizmetê beşdarî bûn. Semîner calî endama Kongrê Star Selamet Remo ve hat birêvebirin. Jin li ser bavik salarî tundî û têkoşîna li hemberî van feresetan nîqaş kirin. Mesajınan a Kongreya İslama Demokratîk jî li navên da Kongrê Stara Dêrikê semînerek li darxiz. Bi dihan jinên endamê saziyên bajêr beşdar bûn. Dadger Hêlîn Mehmed di semînerê de axivê got li dijî tundî û tune hesibandina jinê em ê têkoşînê xwe mezin bikin. Nivîska jinana Partiya Sûriye Pêşerûjeya min bi çêjî panelek li darxiz. Gelek jin beşdarî panelê bûn. Berdevka nivîskehê İbtisam Abdulkadir axivê got rêber aporiya jinan ronî kir da ku azadiya xwe bi dest bixin û roleke pêşeng di civakê de bilêzin. Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kantona Girê Spî li navçeya Eyn Îsayê panelek li darxiz. Endama meclisa giştiya PYD Sara Weqas li panelê de axivî û bahsa cinsiyet perêziyê kir. Sara Balkişan ser destkeftên li Bakur û Rûşatê Sûriyê hatine bi destxistin û berhemên şoreşan ozdehî tirmehê. Meclisa Kombûna Jinana Zenûbiyayê jî derbarê tundiya aboriya li dijî jinan de semînerek da. Di dawiya semînerê de têkildarî rêbazên têkoşîna li hemberî tundiya li ser jinan sînevîzyonek hat pêşandan. Bi dihan xelkê navçeya Qenayê ya Rojavayê Kobanê jî meşek li darxiz. Me ji pêş meclisa navçeya Qenayê ber bi benzînxaneyê yê li alî Rojavayê navçeyê ve birêket. Li wir meş veguherî mîtîngê. Herwa di mîtîngê de endama rêvebera Kongreya Star a navçeya Qenayê Cînana Mehmed axivê got em tevgera jinan soz dikin ku têkoşîna xwe heta bi dawîkirina tevayî şêweyên tundî û têkbirina dagirkeriyê devam bikin. Herwa di çarçoveya çalakên 25 mijdarê de Kongreya Star navçeya Qenayê dewreyeke perwerdê ji sû 5 mêran endam û rêveberên saziyên navçeyê re heta 3 rojan vekir. Bi têkoşîna rêxistinbûyî bersiv ji tundiyê re têdayîn. Ji berpirsiyarên têkoşîna ji tundiya li jinê ya Sara Arzu Temo li ser 25 mijdarê têkoşîna jinan di ji tundiyê ji anefer axivî. Arzu Temo got em dixwazin biriya perwerdeyan têgihîştinê xurt bikin û jiyaneke hevpar ava bikin. Em li malan digerin li derve jî roşîran belav dikin armanca me zêdebûna jinan zêde bikin jinan têgihîştî dikare xwe birêxistin bike û têkoşînê bike. Arzu Balkişan ser êrişên dewleta Tirkiya dagirker û got hejmara jinên ku bûn hedefa êrişên dewleta Tirkiya dagirker û hatin şehîdkirin gelekî zêde bûn. Jinên ku pêşengê ji civakê re dikine armanc ji bo wê jî ev ê li dijî dewleta Tirk têkoşîna xwe li hundir û dervê welêt zêdetir bikin.
Dinozdemi salvegera qatilkirina Uğur Kaymaz de carekedin erişi goravi hatkirin dayık makbule Kaymaz bertek nişanda u gud de gure de jî rahetiye nadin me ez tündü şermezar dikim. Ya ki min 12 سالی و 13 گله نه گله نه دو نه سیلی خستن ya ki 12 سالی دبی دری 13 کله مرا لاوی مدان ya ki 12 سالی دبی terörist ko teröristin دبی دری کشتن cevabı اولو سرکسیه یا ربی یک دستی خوب واکر یک کشتنه واکر هر دو جی بسوجی به سبب کشتن پشتی 19 سالی و اب چند جاره مزلی و خراد کم نقلات چون زی سالی چویی با چون اگه دقیق زارو کن دقیق این کالو کیه دیز دوره مزلی جب چاکوچا دوره مزلی واشکان داره اب نایشه ما مزل قالینه اب نایشه کچی کلو تکن راوی من نایسه دیس از اب چون بر سری وادیس که وی واشکان داره حالا ما چه که متن تغطی ما کس بین حسان شی ذاتن این سالت چون دی سر مزل النربا ديز مازالي شكاندني ما بسي جار لا نقل ندو بسي جاري وما زالي واد شكالي هلا بني مازال شقي ما رحنا هيلين جبوش مازالي ما خلاص كان تشتي ولا ايش قبولناك وخدي حقي وانا هي لايك دلي كل دلي واجب كل ببر ربي بقى وتاخدي هي كذبا مشوتها كذبا واجب شوته بس بينات خوازم وهي قاتلي واتات الدربنه وبرادانه کسی تشتغل نکر اما افسر محکمه خوشی ذات بناکشن و محکمه مجی دوام دکن Derbarê kujer Oğun Samaz de îdanamek nû hate amade kirin. Oğun Samaz di 19 çilê 2007 de gerînandeyê giştiyê rojnameya Agosê Hrantîng li Şîştê İstanbulê kuş. Kujer Oğun Samaz piştî 16 salan girtîma di 15 mijdara 2023 de jî girtikê hat berdan. Derket holê ku derbarê kujer Samaz de serdozgeriya Komarya İstanbulê dosyayek nû amade kiriye. Hat zanîn ku Arat, Delal, Hasrov, Rahel Dink û Sera Dink nerazan weke xwediyê dozê li dijî Oğun Samaz li dadgeha cezayê giran a çardan İstanbulê gilî kirine. Di îdanameyê de têgotin ku di hin delîlên hatine desteserkirin de eşkereya Samaz bi endam û rêveberên rêxistinê re tekîldar e. Dema Hrant Dink hatiye kuştin û pişre Samaz di çarçoya armanc û bercewendiyên rêxistinê de tevgeriyaye. Herwa têgotin ku Samaz wek zarokê kirine nav suç cî girtiye û di îdaname ji bo duyemîn dadgeha cezayê giran ya zarokana İstanbulê hatiye şandin. Serdozgeriya Komarya İstanbulê di îdanameya nû de dibêje ji sûcê tevî ku ne endamê rêxistina çekdar a terorê jî lê li ser navê rêxistina terorê ya çekdar sûç kiriye ji 7 sal û 6 mehan heta 12 salan derbarê Samazda ceza hatiye xwestin. Hatiye erkirin ku diyemîn dadgeha cezayê giran a zarokan a İstanbulê ve îdanameyê lêkolîn bike. Li İstanbulê em ê bibin dengê Kurdan û hemû gelan rêxistina HDP İstanbulê piştî kongreya xwe awarte ya di duyê qetê pêvajoyek gerîn û hevserokê HDP İstanbulê Murat Kalmaz û Gonca Yangoz li ser pêvajoya nû ji anê feraxivîn û gotin İstanbul bajareke teybet û em ê li gorî vê teybetmendiyê rêveberiya xwe xurt bikin. Gonca Yangoz got em tevlîbûna jinê ya li nava partiyê kêm dibînin me dest bi çareserkirina rexneyên têkildarî jinê kir. Em dizanin ku sedema lawazbûna rêxistinên me yên jinê zextên dewleta mêr e. Jin berxwedana xwe ya li dijî êrişên faşîzaniyê dewletê domîne li nebese. Em ê li dijî tundiya dewletê mêr rêxistiniya jinê xurt bikin û dengê jinê bilind bikin. Di dema nû de wê deng û rengê jinê hîn bêhtir bedîtin. Murat Kalmaz jî got em dest bi pêvajoyeke welê dikin ku kemasiyan ji holê rakin. Em ê mal bi mal, tax bi tax, kolan bi kolan xwe bi rêxistin bikin û bi gelê xwe re bimeşin. İstanbul bajarê herî meziniyê Kurdan e, em ê lê İstanbulê bibin dengê Kurdan û hemû bindestan. Li vî bajarî nüfusa Kurdan zêde ye û divê Kurd xwe bi rêxistin bikin û em bi hev re bi gelên din re werin cemhe û bibin dengê rengê hemû gelan. İstanbul yek ji bajarên herî meziniyê kedê ye. Divê mijarê de jî em ê kareke cidî bikin û em ê di hilbijartinên herêmî de bandoreke xurt li siyaseta kiştî bikin. Em ê bi polîtîk
که realist و عقلانه کاری خو بمشینن جبو ویجی ام خو بگینن تبایا چواکان Yusuf Aydın piştisi sala taliye bu ez çi bejim ji ve kem bimine. Yusuf Aydın piştisi sal jigirtike aşakran tipate hejmariye kateberdan o god me bedele gemezin da ez çi bejim ji ve kem bimine. Yusuf Aydın sala 1993 suhudu sali navça Bayraklıya İzmir Hatep'in çavkirin o bir cezayı müebbete hatta cezakirin o şestudu sali Hateberdan. Aydın jehela endama malbata ve o reveberin Ege tuay der ve Hatep peşvazı kirin. Deva çumala hayalı taha yamanlar ya navça Bayraklı jali girsiye kalabalık ve Hatep peşvazı kirin o kevok hatın fırandın. Aydınlı peşberi girse ağaptine kire gut mebedelekmezin da o heci dedin. Jiber tahliye buna ve behecanım lejbergo heval ilmin hina girtine xemginim mebe salam behevre tekuşin kir lama xemginim zahmete ku ez mıkarım hesten xwe ve bejim ez çi bejim jî ve kim bimine. Ahmet Spor لستاتیوم آخواه لگل فتیه سپور هات برانبری هب و به یک بداوی بو. Ahmet Spor دل لیگا گیمین آفدراسیون فوتبول یا کوما سور تجهیدی گره. ایرو ماچاوی دو شب ماچاوی به تیما فتیه سپور را هبو ماچ لستادا تاهر elçat listen. Aligiren Ahmet Spor'e tîma xwe bi tenê nehiştin. Lîstik yek û yek wekhev qediya. Ahmet Spor bi vê skorê puanê xwe derxistin suhu dudan cihê xwe yê yekevîn paraz. Beriya maç dest bi bike bi hinceta ku çar kesan ranabûne ser piya û sürû da îstikrarê nexwendine hatin bin çavkirin. Hat zanîn yek ji bin çavkiriyan endamê Mirza Partiya ya HDP Muhsin Aydoğdu ye. Aligiran nerazîbûn nişanî polîsa anda û bi duruşmên polis derkeve der ve her xwe nişandan.